Operasyona leşkerî ya Rûsya li Ukraynayê tirsek li nav xelkê Ukraynayê derxist pêş û gelekan cih û warên xwe bi cî hiştin û gelekên din xwe li cihên parastî girt. Ji bilî wê jî operasyonê bandoreke rasterast da ser hatûçûnê û bazar û karan jî. Ji bo ronîkirina vê yekê li ser erdê niha rûniştvanê bajarê Odessayê Osman Ebdî bi riya Skype bi awayekî zindî bi me re ye. Dem baş kekê Osman, Tu dikarî ji me re bêjî rewşa niha çawa ye û xelk çi dibêje di vê derbarê de? Dem baş. Xelk hîro hema îşî saetekê berê li bajarê Xarkofê, bi Ukranî vê re dibên Xarkîv, xelk ji wir dirivê. Duho birê min ji wir riviya. Li bajarê Xarkof zehmet e yanî zehmetî çêbîye li wan didine. Xelkê Ukran xelkê Ukran pir derdikevin diçin. Ji welat. Ber bi ku de diçin? Ber bi ku de diçin? Berê diçin Polonya, diçin Moldova, diçin Hungarya. Ew sinor rastî li wan girtin, xelkê niha berê xwe dayê halê Romanyayê. Baş e, li nava Ukraynayê yanî muwaselat hene, hatûçû heye? Rê tune rê, ez îro derketim 210 kîlometr meşiyam ji Xêrsonê. Ji Nîkalayve re derbas bûm, gihîştime Odêsayê, kes di riyan de tune xelk. Era yanî seyara, seyara min tenê bi rê de dimeşiya, ereba min. Yanî ewên giştî tune ne, bêjin bas, trên, tiştê wiha sekê hemî rawestiyan e? Na, na, na rawestiyan e. Xelkê ku li wan cihên asê, asê mayî tenê bi erebeyên xwe yê taybet diçin yan bi, çawa, yanî çawa dikarin birevin te, te dibê gelek direvin. Erebê, erebê taybet ê xelkê erebê xwe hene pê dimeşin darin, xelk tune ne di malê xwe de dimane. Hewa. Baş e di malê xwe de mane vê carê jiyana rojane çawa ye? Yanî kirîn, firotin, bazar, derve yanî xelk çawa debara xwe dike di vê ewê de? Bazar yanî tê jî bêjî 60% girtî ye. Her tişt girtî ye. Xelkê dikanê xwe, malê xwe yanî karê xwe girtine. Markêt hene, darin xwarinê dikirin, xwarin ji wan re tê yanî. Bes hindik e, qîme xelkê nake yanî. Mesela diho em çûn nan bikirin, nan tune bû, nan tune em bixwin. Baş e, tu niha berê te li ku yî? Te ez bawer im tu bi rê de bû. Ez rê de bûm, tiştê xwe hazir dikim. Ez dixwazim hevalê me derdikevine darina Romanyayê, hevalê Kurdê me li vir. Ez jî dixwazim biçime Romanya. Baş e, yanî her her pêkhateyek em bibêjin ha tu dibêjî em ê Kurd biçine Romanya li wê derê yanî her hinek bi alîkî de diçin, her cihekî kanibin diçin yanî reva xelkê çawa ye? Ê xelk ez niha ji te re bibêjim meselen ji Xarkofê derketin hevalê me Kurd derketin got em werine Odessa. Piştî wî saetekê xort me geriyan got got ji Odessa xelk derdikeve. Yanî ew berê xwe me de kirine. Meselen birê min diçê Slovakya. Birê min niha li ser çemê Dnîprê diçê Slovakya, dûre dûre Slovakyayê, bes rê de diçe yanî ew jî seyara wî, ereba wî diçe. Baş e, baş e, hinek nûçe hebûn ku ji çemê Dnîprê de Rûs êrîş dikin, wê demê jiyana wan li wê derê nakeve metirsiyê, ne xeter e? Ew na, ew di sentralê, di sentrê ewê de, di sentrê Ukrayna de li wir şer tune yanî, ew li halê Krîvagrad vê re dibêjin navê bajar. Li wî halî pir zêde şer tune yanî. Şer li halê dinê şer li halê dinê pirê li halê li ber Xêrsonê heye. Te got li alî we şer tune yên, ha li alî Odessa şer tune ye ne? Na, li cem me şer tune. Raket hene. Çi hene? Raketan derê raketan eskeran sawarîxin raketan bêjin. Deng deng li alî we deng deng tune ne? Na, deng tune ne, na. Li ber mala me. Hikûmet Hikûmet çi tembeyan li we dike, çi şîreta li we dike, ji we re dibêje çi? Hikûmat tiştekî ji me re nabêje, dibê dakevine binî erdê yanî dakevine qeban ku te dî we zehmetî sêrêna yanî wextê dengê ceresê herbê ew zengilê herbê lê dikeve dibê dakevine bin bin xaniyan, bin maliyan, bin malan de cî hene xelk gerek e dakevê kê. Belê xala te gihişt Osman Ebdî, rûniştvanê bajarê Odessa tu ji Ukraynayê me re bûyî gelek spas. Dest çavan.